Ha! Ecê, te hew mas ji me dikirê, xêr e qey qîmaxa me kêm bû law. Êdî mas ji min re silhê tê, sax be. Ji qehrê te min çêleka xwe yê Holendî firot da bi erebê. Ka binêr, jilêt e jilêt. Ser xêrê bê niho. Tu wilo wê elbikê dihejênê diçê ku ka ez te bibim. Sax be ez ê bimeşim, ez ê bimeşim. Bila tehnîkê te newestin wey tu ji min re lazim î xayîno ka ez te bibim. Niho, ez naxwazim min nebe, min nebe ya, sax bê. Çima tu nabêjê ji ber çi binê çavê nihoka min wilo reş bûna? Ka binêr. Ma êş çi bê? Weke qeriçiya siba heta êvarê tu mala xwe nahewê ji tavê ya. Te mohra xwe li nîvê dilê min daye muxtaro, ji kerbê te xew nakevine çavê min. Neo, ez qurbana li bîdoya te me. Bela xwe ji min veke yaw. Tu çima bela xwe ji min la vekê? Diya min xwe ame. Kuro tu çi dibêjê sersaro? Ez çima bibime diya te xwe hata? Ya Rabbî ya Îlahî yê mezin yaw ez ketime çi belayê yaw. Pêşî tûk serê bihlêne û dûv re biçîne nav mastê min, î de bêje diya min xweha min. Walla bavo îşê te ji Almanya xweştir e. Heyla min kir rafî xwerbane mastê te ne xwerbane yaw. Bêje be bika min. An na, wellehî bi vê ereba xwe yê sifir ez ê dime ser zikê te, hêlim ku rovîkê te di qûna te re bavêjin. Bêar! Bêar! Ez tiştekî ji te re nabêjim. Bêje! Çi bêjim yaw? Bêje be bika min. Nabêjim. Tê bêjê. Nabêjim a bi zorê ya. Bêje kuro! Nabêjim. Tu ji gotinê fêhm nakê, tê bi zorê bêjê. Ev tu çi dikê? Dîna xwe bicinî. Hêdî gel. Bêje! Tu çi dikê? Bêje kuro! Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya İlahi ya mezin ya. Bêje! Ez ê çi bêjim? Tê bêjê bebeka min! Ez nabêjim dîna xwe bicin. Tu ji dixwazê ji min yaw. Na, ne dîna xwe bicin, tê bêjê bebeka min! Mihela Seyda, mihela Seyda bêhna xwe fireh bikin, sekan bin, em ê bêhnekî dest pê bikin. Mixtar. Ger her kes temam e, ez civînê vedikim. Endamên Konseya Mihela Seyda, Mixtar Icê Efendî, Birêz Egîdê Çolî, Birêz Mecîdê Mecîda, Birêz Şerîfê Mihelmî, Şerîfo, Quncir û Kerîma û gelê Mihela Seyîda, mizgîniya min li we. Êdî asîmanê şîn di bil hikmê me de ye. Jî bo Mihela Seyîda dewra jêr hat girtin dewra jor vedibe. Bi izna Xwedê, bi izna Xwedê saya Xelîlê Buxsir, Mihela Seyîda êdî dikare bê teyare bifire. Min, min jî bo vê roja pîroz sloganek çêkir. Jî kerema xwe em bi hev re rabin vê sloganê dubare bikin. Pêşî ez ê bêjim û piştre hûn ê bêjin. Kerem ker rabin. Firî, firî, kê firî? Mehela Seyîda firî. Firî, firî, kê firî? Mehela Seyîda firî. Bi hev re. Firî, firî, kê firî? Mehela Seyîda. Hey maşallah, maşallah. Çav, çi qeşmeriya te ye? Mehela Seyîda çima bifirî? Ev çi mesele ye? Belaya serê mihela me Mixtar Ecê Efendî dîsa di guhê ga da ye. Birêz Mecîdo rabe şoreşa mihela Seyîda me re bi lêv bike. Bêje fêdî neke. Bêje ku bila ew guhên ker bibihîsin. Bêje ku bila ew çavên kor bibînin. Bê mihela Seyîda çawa difire. Kerem ke. Gelî cimat, wekî her sibeh vê sibê jî teqrîben saet 4:30 ez şiyar bûm ku destilmêja xwe bigirim. Min got Perîxanê ka wî misînî û ez derketime devê derî. Min xwe farih kir got dest û rûyê xwe bişom, ha min dît 4-5 saniya weke ku roj xera bibê, ser serê min tarî bû. Ez rabûm got çi bibînim. Xelîlê Boxor weke teyrê Sîmur her du çengê xwe vekirine û li ser azmanê mehla Seyda difirê. Hey maşallah ji Xwedê re û ji hikmeta wî re kêra. Ev kur heta min dît. Firî, firî, firî û winda bû çû. Hey maşallah ji Xwedê re. Tu mala xwe xera dikî eger tu nimêj dikî. Îca nimêja sibê. Hey topek te neketo, ev çi nîq in? Kengî min nimêja xwe li xwe biriya? Ez tiştek nabêjim ka ji Şerîfo bipirsim. Şerîf! Şerîf! Şerîfo! Mecîdo! Maşallah axoy, Mecido namaz kılmıyor, tarik salattır, necistir, camiye de gelmiyor, melle de artık ona lanet etmiş û ben de ediyorum û herkes de etsin. Yaw birayê min nedin ser mêreke, bila nimêja xwe qeza bike. Yaw belkî seferî ye. Bi hewarî jî gotin milyarê pê bi seferî ne. Yê ku yê ku îtira da biri bi hewarê Xwedê bela xwe bê Xwedê mala wan şaxinî Xwedê wan nehêlî. Bi hela seyîda bi hela seyîda mijara me ne nimêja Mecîdo ye. Nekevin qirika hevdu. Kuro bala xwe bidin aliyê dinê meselê, aliyê dinê. Îro eyd û cejna me ye. Ribatê Xêredînê Eyara difire. Xelîlê me difire. Wekî çûkekê li ser esmanan difire. Hey maşallah! Qenco, li maleke mihela Seyîda sê meha carekê goşt kelê. Proteîna me kêm psîkolojiya me xirabe ye. Em nikarin va xewnê tê fantastîk ragirin. Heyra! Were ser hişê xwe yaw! Te mihel daye qaqereş bes ê êdî. Tu bawer nakî? Yaw ez ê ji çi wê bar bikim? Him? Ez ê ji çi wê bar bikim? Ka Xelîl, ka Firîn heyra! Muxtar, kurik hênê û bi firê ketiya. Ji xwe re ser wê dinyayê tûran tavêjê. Bila xwe rehet kê, biwestê, wê werî. Li gerdûnê tiştek guhêrî ecê. Wellehî niqutî dilê min. Ev îşaretek e. Xelîlê Boxer bi baskên xwe dikare me ji vê belayê xilas bike. Ya Rabbî ya Îlahî tu eqilkî bidî vî ehmeqî yaw. Yaw kurê Xêredînê Eyar e çima bifirê? Ma Superman e qey? Çima nebe? Feqîrê Xêredîn debara xwe bi eyarkirina sewala dike. Qey qemhet e? Vaye şahid Mecîdo bi çavê xwe dîtiye. Mecîdo ne wilo ye? Sedeq min bi her du çavê xwe dît. Kuro Mecîdo jina xwe sibaha êvara pirpara qelan dîtxwin. Bi tir û fisê nav ciha Xwedê zanê çi halûsinasyon dîtine. Tu biya wî dike heyra. Eybe Muxtar, tu behsa jiyana me bi taybet dikê, wî? Hiş be Mecîdo! Ji kengî ve bihêna barûda te bûye jiyana taybet? Vegerine jiyana xwe rojane heyra. Her mirîşkê hev bidizin, her fitna hev bikin. Firîna fezayê ji we kêm e ya. Aha, ez li Xelîl digerim, li kû be bila bifire were baxçê muxtarlixê xwe deyne. Ev edeta te ye. Heta tu tişta bi çavê xwe nebînî, tu bawer nakî ya. Lê bigere, lê bigere hedî. Mate! Çi bû kuro tê wê cemê bişkînî? Jina Xeyredila ye xwe çirand. Çi? Kurê we ye boxer avandina. Xelîl! Bi xerê be kurê we helaw. Kuro pîçê serî sûka şima to ke insana nabêjê. Kê revandiya? Ez çi zanim kê revandiya? Wallah te herkes wa xêrstina Xeyredila ye re. Tu mêr bê tê çêjê derxê. Zînha kîrê te kin qasê ji dûr be. Xeyredînê eyara yo, kuro rabe ji nav cîha. Ferxê te yî ku ev 5 sal e li spor saloniyan masûlkê diwerimandin revandin heyra. Xwişka Sajîda. Xwe xwe ranabe. Xwişka Sajîda. Ecê! Hawara me re were Ecê! Çi bû? Ket. Rajdi. Rajdi. Xeyredî. Derine mala xwe, derine mala xwe karê xwe bikin, mala xwe paqij bikin, şixulê xwe bikin ya Allah Allah. Ev kaxiz danîne ber derî û çûne Ecê. Min bi meterê Esen da xwendin, got Xelîlê we revandine û pera dixwazin. Naxwe wê wî bikujin. Keçê tu diya meterê Eshan dike aşkê dirwa pey gela cî dê ka bide me. Xwedê zanî çi nivîsîye ew. Ah bixwîne, tu jî bixwîne. Mala Xêredînê Eyar e. Kurê we Xelîl wê pêlekê li cem me bê. Ji bo hûn mutala nekin em vê nameyê dinivîsin. Li bendê bin heta kurê we vegerê tiştekî nekin. Û diya kurik Sacîda. Tu nifra bikê serê kurê te wê bikevî belayê. Bila heya te jê hebê. Xelîl silava li we dike bimînin di xweşiyê de filan fêvan. Tiştek negotiye, gotiye nifra nekin. Ez û nifir ecê. Bavo tobe, tobe ez nema nifira dikim. Bila Xelîlê min vegerînin, min tiştek din navê. Ax, ax! Muxtarê me qels e, xwişka Sacîda. Em bêquwet in. Xelkê cilik bin me da nehişt. Xurtê me yê herî jêhatî û qeşeng Ji me standin û birin. Te bes e derke hewdelê. Fitna te de li qehwa mehsertê tune ya. Muxtar çi eleqa? Ecê, ez qurbana we bim, Xelîlê min ji min re vegerîne. Tu qet mereqê neke, negirî. Ez sûn dixwim, heta ku ez Xelîl bo te neyînim, xew nakeve çavê min. Muxtar, rabe biçin, Xelîl ji destê wan bêwa ve xilas bike. Dê rabe, were, dê were! Xwişka Sacîde bira min aman bimre. Bila bimîne, bila bimîne. De hadî qatirê. Nekirî xwişka Sacîde ya, ameyî bî. Weled, lawa weled. Allah Allah! Yê nizanîbe wê bêje Xêredînê Eyara ketiye rezên wan bêbavên fezayiyan. Pêşî bavê û bi lêdanê vekirine nav cihan da û piştre jî kurê wi revandin. Kuro hecî ev e çi mesele ye? Ya îlahî bê fezayî ya. Kuro hê çi çêbî ku tu bawer bikî? Qenco, Binir, ji bo ku li mehelê tevlihevî çênebe min ji kesî re negot. Lê yê ku li Xêredînê Eyara daye ne fezayî ne. Ez hîn bûm bê kê lê daye. Çi? Nexwe kî ne? Qenco abê. Gotin dewrê çê dike. Erê? Dora çi? Ya Superman. Dora Superman çi ya? Yaw min digot Xelîlê me difire bila xizmeta mehela xwe bike. Yê dixwazî karê xwe, şixulê xwe bi Superman ve bide kirin, ez wa têxim dorê. Cemal, mesela te çi ye? Mesela min xezûrê min e. Tiştek bi xalê Sebrî hat? Na mixabin tiştek pê nehat. Ê wê çaxê mesele çi ye? Gelo Supermankê te nikarê xezûrê min ser pişta xwe bike û bibê welatekî dûr tu cihanê dî venegerê min nebînî? Ev ji xalê Sebrî kêm bû. Tobe, tobe. Tobe mobe tune. Her roj em binê wî paqij dikin. Bitata naxwê, simtûsa varê naxwê. Sibehê dibîjê nîvişk ji min re bîne, hêkal dimse ji min re bîne. Heke hewqas dilê te pê ve ye, were be cem xwe. Cemal, Bila Xelîl vegere, pêşî wê sê kîs erdê Eytanê sûkê bîne û piştre jî xwezîrê te li pişta xwe siwar bike û bibe ser çiyayê Agirî deyne. Tu qet mereqê neke. Ê wellahî di rojan de ji ser me wê miyên xwîniya Sebrî bibin zembelîlik. Û tu yê jê xilas bî. Kuro ne hewce ye. Kuro Quran ne hewce ye. Ê dê dê çaxê ka. Muxtar, xêr a? Ne xêr e, bê şeref. Çi ji malbatê dixwazî? Kija malbatê? Kija malbatê? Kija malbatê? Ha ev malbat. Ser şeytan bê çawa xwe şaş dikê. Te çi xelî kir? He? Xelîlê çi? Xelîlê çi? Xelîl. Muxtar. Bes ez ji bo nî xwe dê ez mirim. Ez mirim. Ev çi ji kurkî kir? Û çi dilê da? Muxtar, hingivê mêşê me derman in. Kerîma hingiv didê Xelîl, ji bo wî rehet bibe. Bila xwe jê vekin! Bila xwe jê vekin! Xwedayê te em xelet fêm kirine, tu sûcê me nîne? Tu sûcê te nîne ha? Ez te xelet fêm dikim. Ez bi heme fiîlê te zanim Xûncir. Ez bi heme fiîlê te zanim. Tu ji naxwe û bîr hingivî har bûna. Erê hûn di mala xwe de çi dikin bela bikin? Ku çima li xelkê dixin? Me li kesî nedaye muxtar. Xelîl ji azmana ket. Ji azmana ket. Belê. Piştî Xalî Xêredîn me got bera xwişka Sacîde xemgîn nebe. Kerîma hingiv didiyê de ji bo wî rehet bibe. Tu ji me yaqîn nekî ji Xelîl bipirse. Bêje Xelîl. Xelîl. Rast bêje napê ecê. Mala ava alî min kirin. Netiş. Berxê. Netirse. Çi hatibe serê te bi rastî ji min re bêje. Belê rast bêjim. Alî min kirin. Derhal wî bine mala wî. Derhal wî bine mala wî. Tamam. Ser çav. Ev li wir çi dikin kuro? Û çawa ketin hundir? Ne zehmet e ecab e. Ev meslekê me ecab e. Çi dixwazin? Em qasid in, em hatin peyamekê bigihînine te. Peyama çi? Xaliko em şiyandin ez qurbana wî bim. Xaliko kî ye? Keçika wî ya xweşik got me ev der mehla Seyîda ye. Me got a. Ê. Devê xwe kir ber guhê me. Û niqutî dilê me ecêya bê. Ya ez ê niha biniqutim dilê we ev çi halê we ye kur hûn çi dibêjin? Xaliko em kirina seyê xwe ecêya bê. Êdî em bûne seyê wî. Çi dibêje em dibe ewt ewt. Ewt ewt. We dîsa çi ziqim vexwariye? Me tiştek nevexwartiye ecêya bê. Haşa. Me tobe kiriye ber destê xaliko em tiştekî navexwin. Na xwe çima plaqa serê we şewitiye? Dixwaze te bibînî. Kî? Xaliko, got xeberê bidin muxtar, da netirsî. Me peyama xwe got, heyde em herin. Em herin, na xaliko leyla me ya. Ay ez qurbana yî bim Rebbî. Mistefa, keko belkî keça xwe bidê min ha. De ka were, çeqelerê wela, xwe dê keça xwe dê min. Ecabê ka te çi kir te îşê me hal nekir wellahî leh çavê me li telefonekê got te xebereke xêrê bidê me. Yaw Quto hinekî sebir bikin bêhna xwe fereh bikin yaw helbet wê qismetkî wê derkeve. Avê xaltîka min sebir nakê. Ev salekî li cem min e. Xwarin, vexwarin, cixara jî divexwê. Her tiştê wê ji kîsî min e. Xelet fêm neke, xaltiya min sed salî jî li cem bê taca serê min e. Wexta taca serê te tişma feqîra extiyar dê mêra. Abê, tu min guhdar nakî. Ew dawayê dike ma ez dawê dikim. Extiyara çi? 55 salî ye hê. Wellehî yê got bike yê mala bavê wî bişewitêne. Tewbe tewbe. Ecê abê, îşê me hal bike, wellehî rayê me ji te re ne. Yekî xaltîka min bibîne lo. Yaw ez çima yekî xaltîka te bînim kuro? Ê tu muxtarî. Ê. Xaltîka min seksî ye acê abê. Kevir e wala. Oğlum har bimeşe bêvar he îman em serê min e biha. Bimeşe! Li xatirê te abê. Ne oğur bê. Tövbe estağfurullah ya. Merhaba. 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 Ez Aşê. Ez Tîmo. Ez Hecî. Hecî, qey tiştek qewimî? Ez qurbana te bim nebêje tiştekî xerab hate serê Xelîlo. Na na Xelîl baş e Xelîl baş e. Xelîl Xêredîn mala? E li malê ye. Divê tiştekî bar bax be. Xêr e înşallah. Kerem ke. Ez zêde wextê we nagirim. Ez ê hema pirsekê ji we bikim û biçim. Kerem bike. Xelîl kurê we ye. Îca ev çi gotin e Ecê? Ma wê Xelîl kurê kê be naxwe? Xwişka Sacîda, ez bi her tiştî hîn bûm. Êdî ne hewce tu veşêrî. Hûn bi kurdî daxivin? Belê. Çawa? Li cem me her kes bi kurdî dişixile. Li merkezê jî an li heremekê tenê? Li her derê. Mala Xwedê ava. Em payîzê de ne hecê. Hecê? Belê, em misliman in. Feqîrê fezayê ne. Hay maşallah. Berî niha bi 23 sala wextê diya min û bavê min hecê vedigeriyan fezayê, di nav hecên wa de ser tizbê hecê pevçûneke mezin derketiye. Ew jî ketine navberê. Di wê gengaşiyê de jî birayê min keştiyê ketiye. Ez û Xêredîn ew bûbû sê sal ku em zewicî bûn. Lê me çi dikir nedikir zarokê me çênedibûn. Ne kifşê ji kê ji me ye ha? Erê em neçûn textor. Lê her rojê min dua ji Xwedayê xwe re dikir. Heta sibehan bê sekan dua dikir. Wê rojê dîsa min li mêja xwe kir û li ser sicada xwe min dest bi duaya kir. Bû pitpita Xêredîn. Yaw min got were raze Xwedê ji te razî. Heta niha te dua kir got bi dua bana divê heta niha 14 zarê me çêbûbana. Min guh nedayê. Min got razê bitemire ji navbera min û Xwedayê min derkeve Xêredîno. Yaw min got cehnema te kirî min xwe zîviran û ez raza. Ji nişkê ve dinya hejiya. Min di şibakê re dît ku birqekê li bexçê me da. Min got kuro Xêredîno rabe, wellehî berqê li çêleka me da. Heta dawiya payîzê jî em çêleka xwe li bexçe dihêlin. Em çûn ku li cihê çêlekê selikek heye. Me xwe nêzîkî wir kir, me dît ku di hundirê selkê de pitikek dibişire. Min got Xêredîno, te rehm û qudreta Xwedê dît? Ava ye ji me re pitikek şandiye. Te ji min re digot dua neke, eyaro! Xelîl lawkê mehla Seyîda ye xeletiyek we tune bê. Ma Xelîl kurê me ye. Di dest me de delîlê saxlem heye. Em hatin wî bibin malê. Lê ku mehla Seyîda wî nedê.